Ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî werin derbaskirin. Kesên di van keliyan de li me temaşe dike, her wiha jî guhdarî dike. Bi hêviya ku hûn demeke xweş û geş derbas bikin. Ji bernama Jiyana Dayikê dubare em bi we re ne bi xelekekî nû. Niha jî em li gel dayika xwe ne ka em nas bikin. Dayika me di nava jiyana xwe de bi çi rengî derbas kiriye. Dema te xweş bi yadê. Ehle sehlen qîzan ser çava hele. Çawa yî roja te çi ye? Elhemdulillah tu sax bî hûn çawa ne çi halê we yê? Em jî baş in gelkî spas. Ji xwe tu baş be em ê baş bin. Elhemdulillah em baş in qîzan. Xwedê bike yadê kam te nas bikin navê te tu ji ku derê yî? Xwedê navê min Selwa ye. Selwa qîza Şêx Siyamedê Şêx Birahîm. Yadê tu bi xwe ji bajar bi xwe ye? Na welle em li gund bûn, gundê me Edamiya Şêxan e û ez zewicîm ez hatim Dirbêsiyê. Belê. Ji min behsa jiyana xwe bik berî tu bizewice. Li gund te ça Wexta em qîz bûn. Bi xwedê wexta em qîz bûn qîza me wexta wê çaxê pembo hebû, bexçe hebû, heywanê mala bavê min hebûn. Erê welle cam heywan didotin me nedidû. Me jêr serî digirt, em jî cahil bûn wê çaxê. Me ji xwe re baxçe çê dikirin ji bo malê bacan bûn, xiyar bûn, bacanê reş bûn, bamî bûn. Me tanî malê me ji xwe re iş dikirin, me çê dikir, erê wele. Belê, ya dê niha te got tu bi xwe meselen tu neketî nav heywana de, ev tenê te serê wan digirt ji dayika xwe re? Em serê min nizanî bidota ya, em serê wan digirt. Belê, niha meselen tu nediçû ber, te tiştekî nedan. Belê, belê, em diçûn ber wan, me êm dikir, me ka çolê me pûş dida hev, ja derase dihat hûr dikir û ja me kaya wan dadigirt, her du roj sê riya me ka dadigirt, rehma Xwedê li bavê min bi, wî dihat kulek derdixist û me jî êmê wan çê dikir û bera ser dida. Belê, ca nizam kêfa te ji wan dihat wê çaxê yan na? Xwedê kêfa min gelkî ji heywana wan nedihat. Erê wele. Ne dihat tu di nav cî mezin bû te dikir. Erê wele mecbûrî erê wele. Ya din niha te behsa bexçe wan kir. Meselen bexçeyên we bi giştî gelek tişt we çêdikir ya tenê bamya û ev tiştên ku Me têra xwe çêdikir. Me nedifirot wed'ê bavê me xweş bû yanî me ji bo mala erdê me bû erdê bavê min bû. Û me ji xwe re têra mala xwe me çêdikir. Me ava behcana jê iş dikir, me behcanê reş xwe re dikola me iş dikir, me bamî iş dikir. Yanî me şûşê xwe dadigirt ev tirşika şûşa me dadigirt me çê dikir. Yanî me mûnetê xwe yê çele gijê çê dikir. Erê. Xwe jî te destê xwe çê dikir? E me çê dikir erê wele em çar keçik bûn yanî gişî jî min dikir. Erê wele a ji min mestir gelkî kar nedikir weya zû mêr kir çû. Yanî teqrîben mal giş ser piştan bû min dikir. Xwe hê min dikir çû. Di nav malê de ji barî tim a mezin dibêjin di aliyê kar û veya di feqîrê mezlûm e. Me hevîr dikir, me nan lê dixist erê wele. Nanê tenûrî. Nanê te çawa bû baş bû? Erê wele xweş bû ma wek vî nanê firnê bû. Her sibe em radibûn me di tenûr nanê xwe lê dixist û yanî xêr pir bû. Mast hebû, penêr hebû, nîvişk hebû yanî te çi bixwesta hêk hebûn giş malê bû. Ya dê niha nîvişk çi ye te behsa wê kir? Nîvişk ya dê me mastê xwe ca min çêdikir wela law ne me çêdikir. Yanî em jî cahil bûn wê çaxê me mastê xwe digerm dikir şîrê xwe û me mastê xwe heyvan dikir. Wî ja dibû sibe cam dixist meşkê dikila. Wî dikir rûn hat kir rûnê erebî û ja wexta zaroka bixwara jî dida wan dixwarin jî. Xweş bû wele. Ya dê tim dibêjin tiştên berê taybet ev meselen xwedîkirina heywan him jî bexçe wan tim wilo bi qîmet nêzîkî van tiştan bû. Xweş bû wele law berê xweştir bû ji anka. Anka erê em li belhedên û em rehetiyê de ne bes niza em ne mirtah in. Wilo ser heyata xwe em ebed ne mirtah in. Yanî çima wilo ev wed'ê hanê em tê de em bitirsin zarokê me dirin medresê pênc deqa daxirin em ditirsin. Yanî wilo wed'ê anka em ne mirtah in. Berê yanî tirs ma tirs tune bû. Xwedê em diçûn ber berxa em diçûn ber kuleka em dihatin keçikê gund hebû em li hev vedihewiyan. Em ji xwe re diştexilîn wek dawetê bû. Xwedê me kar jî dikir û em timî jî wilo em bi kêf bûn. Ev jî hebû, kêfxweşî jî li kêlek wê tim hebû ne? E, e, xweş bû wela la. Niza. Niha te qala civat û hevaltî û ev jî kir. Meselen hevaltiya we çawa bû? E, wela xweş bû. Keçikê apê me bûn, em hevalê hebûn, me peyvê xweş hev dûr digotin. Xweş bû wela. Niha di van rojên wilo de dema hûn digihên hev. Hûn qala tiştê wilo berê nakin. Xwedê em gelkî hevdû nabîn anka ser telefona em ji xwe re bi hev re diştexilin. Ilim dûrî van dera ezek çê dibe em derin gund em giş li hev dicivin. Munasebak hebe em hevdû dibînin. Anka hinek li Hesekê ne, qîzeka pê min Til Temirê reqemê me li cem hev heye ji em ji xwe re diştexilin em qala berê dikin. Erê wela. Niha mesen dema hûn qala tişkî berê bikin hûn çiqa kêfxweş dibin tê. Erê la wilo eyamê berê xweş bû wela. Ilim wexta mere qîz bû xweş e. Ji xwe ji rûyê te xuyanê ye. Wextê tu qala tiştê berê dikî wilo bi ken û ev xuyanê tiştekî xweş derbas. Bes yanî em me zû em zewicîn jî ha ma yanî emrê min nebû 20 sal jî ez zewicîm. Belê. Yedê mesela niha te jî berî ana te got xwişka te yî mezin xwe te yî mezin zû zewicî. Çima di dema berê de ev tişt hebû? Yanî dayikên me hîn ciwan bûn, hîn biçûk bûn fewren dizewicîn. Ya dê qê adet wilo bû. Ma yê min jî emrê min ana nebû 20 sal ez zewicîm. Erê wela nisîb hat û Xwedê kir. Erê wela. Ya dê niha meselen piştî tu hat vê de tu hat bajar, tu bikî neke gund û bajar jî nabin wek hev. Jiyana te çawa hat guhertin? Xwedê beled xweş e ne nexweş e, rehetiyê, paqijiyê. Îja beled jî jêr dibê ha. Yan yekî wed'î wî xweş bê, beled jî xweş e. Ji hemdillayê me wed'ê me xweş e, hemdillah şikir yanî diqedê. Bes yekî cem wî tune bijî, beled jî zehmet e. Yanî giş kerrînê, tê gişî bikerre. Anka gund jî teqrîben wilo bûne. Ew jî ja gelek tişta dikerrin, nemanan lê dixin. Berê me heywan xwedî dikirin ferûc, me nedikerrî. Yanî giş malê bû. E, giş malê bûn. Yanka beled e, gund jî yanî teqrîben ew jî bû wek beled, gişî dikerin. Belê. Erê wele. Yadê niha we tu ya bo we çawa hev nas kir, tu li gund û ew li bajar e? Xwedê min û ya bo hevdû nedîtibû. Belê. Erê wele. Mala apê min li vir beled bû, qey dibê min ji xwe re ew û mala ya bo cîranê hev bûn. Qey dibê em ji xwe re yekê digerin, dibê wele va keçikê apê min hene. E û hat û me hevdû dît, xwedî kir. Erê wele. Belê. Yadê niha meselen ji gund hatina bajar te dît te jî te got piçek zehmetî heye. Di milê her tişt kirîne meselen tiştek ji malê tune. Hewşa te jî tune te nexwest di hewşa xwe tiştekî çêkî. Belê mala xezûrê xwe ez mam sê sala li cem wan mam. Ez aciz bûm wexta ez nû hatibûm ez gelekî aciz bûm. Ez digiriyam wexta ez wilo yanî ez aciz bûm ez cahil bûm hîna. Ja ez timî xezûrê min dişand yanî nedibû mehek wilo digoher mala bavê xwe ez diçûm şeş heft riya rûya ez dihatim dîs ez digiriyam. Erê wele. Belê distê te ne ji gund dibû ne ji malbata te jî dibû ne wilo? Erê wele. Belê. Ya di niha jiyana te çawa derbas dibe? Ê bi xwedê anka jiyana me xweş e hebkî zarokê me re tî nav kar denê. Yanî lawkî min li Hesekê mehela wî a kehreba heye ji xwe şixulê xesala berada bala min li serê. Xwedî lawkekî min î din eskerê li Dêrikê yê. Ew jî bala min li serê. Erê wela yanî ilim keçikê me re henê keçikek min mizewecê. Yanî ilim wed'ê me. Gelekî tu dê ye. Tim dilê te bi ser zarokê ve. Erê welle. Saetkê yanî ez bi wan re neştexilim sebira min nayê. Yanî rûyê carkê dide ez bi wan re diştexilim. Belê. Ê tiştê baş ge ev jî heye. Telefon hene. Yanî her tişt pêşketin tê çêbûye. Em bi hevdû re diştexilin yanî wek mere li cem hevdû bi. Xweş e. Ya dê niha ez bêjim karê ser dista tiştekî wilo te dikir berê. Xwedê lew şixul. Xwedê anka ez ti karî nakim. Karê hindir xwarina xwe em çêdikin. Bûka min heyî kar marê xwe dike. Ez xwarinek giran be şiwan çêdikim. Ez zarokê li cem min e, zarokê alî wê xwedî dikim. Û şixulê dirûtinê û xeyatiyê wan min nekiriye. Belê, tu dî dema berê ya dê hez dikirin tim tentene çêkin. Niha belkî dayika te van tiştan çêdikir. Min çênekirî. Xwa min îş min mestir çêdikir. Û ca min jî tê bîra min qenawîş çêdikir. Niza êm xulqê min van tişta tune bû. Belkî jî min çêkir ez bielimiya me. Yanî min jî xwe lê ne min xwe lê ne ez neelimî. Erê wele. Dê wextê mere jê hez bike bixwaz jî bielime mere çêdike. Mere çêdike wexta kêfa mere jêr bê yanî illi merê bielime. Na xwa min îş min mestir çêdikir û tê bîra min ca min jî çêdikir bes min min çênekir. Belê. Niha civatbûyîna te yê vî çaxê em bêjin çawa ye? Bi cîranê te re danûstendinê we çawa ye? Wellahî heram e xweş e em cîran giş li hev vedihewin. Em tişkî dikerin em rê hev didin. Ya ew ê ba min kin ew ê bê were qehwakê vexwe ya ez ê ban wan kim em wilo danê sibeha karê xwe xelas kin em dê. Ev çanda qehwê sibeha li Dirbêsiyê pir belav bûye. Erê wellahî em dirin û tên ba hevdû. Yanî em gelkî şev hez dikin xaseten hara me ha. Yanî anka hinek hare hene narin cem hevdû. Ê me hara me yanî em çend mal in teqrîben em çar pênc mal in em giş wek malkê ne. Belê. Ma ji wilo xweştir. Tu bikineke hara me re di ji cîranên me re wek xwişk û bira bin xweş e. Gelekî şevdûr baş in yanî Em wek malkê nin. Em xwarinê çêdikin şev re dibên. Em tişkî dikerin em rê hev didên. Xweş e. Yadê niha te haziriyê xwe û zivistanê nekiriye. Dî niha dema ava be'cana ye, dema miloxiyê ye û ev tiştên wilo. Xwedê law ava be'cana ji min nayê ez çêkim. Çima yadê? Ji ku zanim toz û icac e. Ez ji xwe re a cahiz tînim û Xwedê me bamî ji xwe re iş kirin, min be'canê reş iş kiriyê. Xwedê law meloxiyê hîn nehatî harê. Hîn ez jî benda lawkê xwe yî mezin im, min got rokê vala bin bif sûkê min ji xwe re bikerin, iş bikin. Û bi Xwedê şûşê min jî hinek hene hîn min digot zêde girim, hîn min danegirtiye erê wele. Meselen yadê murebbeya tiştên wilo wan we çê ne? Çê dikim ez murebba cebeşa çê dikim ez a hejîre a mişmişa zariyê min naxwin. A cebeşa ez çê dikim, a hejîra, a tirî ez çê dikim. Ez zanim çêkim ha ez çê dikim. Belê niha her dayike ku te dî nefesek wê cuda heye li ser xwarinê wan. Îca nefesa te çilo ye? Yani. Xweş e, nexweş e, zarokê te jê razî ne razî Walla ne? zariyê min niza giş xwarina min hez dikin. Carna bûka min çê dike jî dibê na bera ca me çêke. Belê. Ewidî li ser xwarina min erê walla. Ê tu bike ne ku wilo ye. Xwarina dayikê rastî ne xweş bi jî li cem zarowa xweş e. Na na wele xwarina me xweş e yanî va çê dikim ez nana jî çê dikim yanî mêvan jî bên xwarina min xweş e. Belê. Ya dê niha em bêjin di dema berê de nizam te bi xwe xwendin kirî nekirî tu diçû dibistanê tu neçû? Wele min sê sef xwendî hew. Belê. Ya dê çima ev tişt berê tune bû? Ya dê ca me wehîd bû. Û birê me ê birakî min ji min mestir e, wî xwend heta teqrîben bekelûriya û xwe min anka yek ji min biçûktir e, wê jî xwend heta sefê niha. Ê ca me wehîd bû, heywan hebûn, em diçûn ber berxa, em diçûn ber pez, yanî me karê malê jêr dikir û medrese ne li gundê me bû. Medrese e gundekî din şerqî me bû. Em diçûn ca heta wî gundî, em zarok bûn. Heta em diçûn û dihatin nîro dibû ê ca me wehîd bû yanî ji bo kar me nexwend. Yanî em bêjin ne ji bo mesela adet û teqalîdên berê Na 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 wela giş ji bo kar bû. Carna em dibêjin em dê gunhê me stiyê we dima we me ne eliman xwendinê ji bo kar. Na na wehîd bû ca min tenê bû heywanê wê pir bû mala wê mezin bû yanî zarok hebûn. Em pênc keçik bûn, sê lawik bûn, yanî karê malê hebû. Belê, tu bikî neke mal jî mezin be, eyal mezin bin, kar lazim e, darûrî ye. Erê law lazim û ava gund tehl bû. Yanî yek ji ava şêrîn lazim bû. Diçû me diçû gundek çiyayî me bû, me diçû wê çaxê seyare wan tune bû, bi erbanê û kera me diçû av ji wan gunda tanî û em dihatin. Belê. Erê di van kêliyên wilo de ku hûn diçûn gundekî heya gundekî heya wexradê xwe pêk tanî. Tu kê hûn diçûn? Xwedê ez û xwehê xwe bû ya min keçikê apê xwe bûn em giş bi hev re diçûn. Belê. We wensa xwe çawa tanî ser rê hev? Cem me wek dawetê bû bi Xwedê. Belê. Em diketin erbanê di me gîdonê xwe wan dixistê û em diçûn. Henefî bûn me xertûma xwe jî bi xwe re dibir. Belê. Tê gundê ereba bû xertûmê xwe nedidan me. Cana me şer jî dikir me û wan ji bo avê. Belê. Îca me ava xwe dadigirt û em dihatin. Em zarok bûn û qê wê çaxê emrê me ka 12 13 sal bû wilo bû. Ya dê wê çaxê bîr bûn ya henefî bû çawa bû? Na ya dê henefî ji gundekî jêr digot Mişêfrê bîra Tilwazê lê bû. Îca ji wê de av anîbûn gundê ereba. Îca me jî diçû ji wê de tanî. Îca em diçûn carna zarokê wan me şer dikirin, kulekê wan dihatin ser avê, nedihiştin em dagirin, digot heta pezê me av vexwe. Îca em jî dixeyidîn, em me digot em ê dagirin, em zarok bûn. Erê wele. Belê yadê rastî jiyana berê xweş e. Em jî kêfxweş dibin wextê dayikên me wek te, wek derdor bi giştî behsa jiyana xwe dikin wilo kêfxweş in jî. Xweş e yanî berê çilo anka çiloyî ka yanî anka heyat ne xweş lê ev cîranek em dirin cem cîrankî. Wacîbatek çêdibe em derin. Yanî berê wilo xweş bû, xweş bû. Em bi hev dûr diçûn çolê, em diçûn nav pembiya, em diçûn bexça. Dawetek çêdibû me xwe keçikê gund tev de hazir dikir em diçûn.